Em jî bi navê dîwanê û bi navê Meclisa Xweseriyê xêrhatina hemû mêvana dikin. Her însanekî li vir adir bûyî û tevlî vê konferansê bûyî em xêrhatina wî dikin, ser sera bên, ser çava bên. Ev cihê kêfxweşiyê ye heka evro em karibin li vê pêvajoya giring de em karibin konferansekî wiha ji Micem'ê Digurê em karibin vî konferansî derêxin. Heka em karibin vê konferansê çêkin ew jî kar û xebatê hevalê me dayîn meşandine. Em wekî meclis, mana meclis çi tê? Meclis karibê însan xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Meclis îrada a şe'b e. Ji ber meclis ne ê şexsekî ye. Meclis ê şe'b e, ê milet e. Her miletekî karibê xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe, xwe ne mihtacî xelkê bibênê, xwe ne mihtacî însanekî bibênê. Meclisê xwe ava dike, rêxistina xwe çêdike, ji wan meclisa karê kar û xebatekî ji miletê xwe re bike, karê karekî ji gundê xwe re bike, karê çi mihtaciyek gundê wan bê bi rêya wî meclisî karibê bi rê ve bibe. Em jî dixwazin hevalên me jî li meclisa xwe xweyî derkevin, vî karî ji miletê xwe re bikin, karibin xwe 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 bi rê ve bibin. Karibin îrada xwe xurt bikin, mana meclis tê îrada milet û xurtkirinê. Mana konferansê tê wê maneyê nokirina meclisê. Nokirina meclisê jî û biryar tê de û girtin û pêşniyar tê de û çêkirin. Biryar û pêşniyar êd no bêne derxistin, meclis karibe carika ditir ew kêmasî haka heben derbas kirben, karibe ji no de meclis ava bike û meclis no bike û kar û xebatê xwe plansazîkê li ber xwe deynê û karibe karê xwe bi rê ve bibe. Mana konferansê nokirina meclisê ye. Her wiha tê zanîn gelê me di gurê gelekî berxwedanî kiriye. Û gelekî berxwedanî kira, em li berxwedaniya wan jî rêzê digirin û. Em karibin mecliseke ji her aliyên siyasî êzidiya ve tê de cihê xwe bigirin, karibin Şingaleka xweser ne bi mihtacî yek însanî bê îro însanê ji derve bê bi wê mihtacî. Şingal gelek fermaner derbas bûye, di bindestiya a hikûmetê de maye, yanî kar û xebatê bihata kirin di meclisa a giştî de. Zêdetir bûye ew baştir bûye. Yanî hat xwendin jî karê jin kirî zêdetir e. Karê ciwana jî kirî baştir e. Bes yanî ku qala karê ê mêranek mêr çi kar di vir de kirî, çi xebat dane. Yanî ev jî lazim re rexnedayînê xwe dabana di vê gotinê de û ev tişt dubare nebûye. Bila rişa nûranê xwîna şehîdên 74 fermana. Hevalekî bêdengî bin bi zehmet nebe da ê tehsa me bikin. Yanî her gotinekê du gotina nebî. Bi hemû baweriya Êzidiya. Bi lalişa nûranî. Xwîna şehîdên 74 fermana. Kar û xebatê ku bikeve ser milê me. Bê firq û cidayî. Ji hemû gelê xwe re. Pêk bînim.